Em ji perava Sûrî berê xwe bidin Qamişlo bîner nêja ku Kurd jî niha dikevin ber destê van hêzên girêdayî hikûmeta Sûrî a veguhêz. Hûn çar wêneyan dibînin bîner nêja çar Kurdên ji Qamişloyê ne, navên wan Ebdulezîz Elî, Ehmed Hisên, Diyar Omer û him jî Remedan Hisên in. Hûn wêneyên wan dibînin ev çûbûn Şamê bi qesta kar yanî li wê derê bixebitin. Lê belê ji hêla hêzên girêdayî desthilata îro ya li Şamê ve hatine girtin û binçavkirin. Peywendî li gel wan qut bûye li gor ku malbata wan dibêje û xizmên wan jî dibêje. Ev bi qesta kar çûbûn, di erebeya xwe de bûn lê belê ew ewlehiya giştî ya girêdayî hikûmeta Sûriyê a veguhêz ew birine û Heta niha jî agahî li ser wan tune ne, yanî ji wan hatine qutkirin li gorî ku hatiye belavkirin. Ev neçûbûn ku siyasetê bikin ya jî neçûbûn ku ewlekariya Şamê xerab bikin, lê belê çûbûn bixebitin lê belê hatine girtin.